Mehmet Gülsever, Doğru Haber. Li Xezzeyê meselokek. Hêj 14 salî ye. Ji mektebê dizane ax û erdên wan hatinin îşxalkirin. 75 sal in hinekê din jî îşxal, hinekê din jî mirin. Li Xezzeyiyan bên teng kirinin. Ji hemdê xwe zêdetir zor danin xelqê Xezzeyê. Nayên nasîn. Zîraet û çandinî, tîcaret û bazirganî, çek û sîleh, siyaset û seyahat ji wan re tune ye. Di sînorê birçîbûnê de dijîn. Lê wêrek û bi cesaret in, bi rûmet û weqar in. Wê şevê wan navên xwe li ser lingên xwe nivîsandin û di heman odeyê de raketin. Yê ku herî kêm ditirsiya Elî bû ku ew jî hêj sê salî bû. Tiştê ku wan hîs kir wê qet neyê zanîn. Di nîvê şevê de dema ku diçû destavê tuwaletê bi dengekî tirsnak qiyamet rabû. Xwe bi awayekî li kuçe û kolanê di nava xwînê de dît. Dengê avahiyan ku hilweşiyan wekî dengê qiyametê bû. Qîrîn bi wan ketibû, ket û ber baz didan. Elî feryad dikir û digiriya. Feryadên dayê, bawo, xwişkê bi Elî ketibû. Dema ku ew diqîriya, xwe di wesayîteke kevin a tijî de dît ku organên hin kesan jê kirîne û nediyar bû ku ew sax in yan mirî. Ambulans li çep û rast tên lêdan. Ajovan û şofêr rîayeta Ehmed ji kuçeya 65an bizî vire kir. Bêyî ku gule lê bê girtin gihaşt nexweşxaneyê. Di derî û hundir de qêrîn û feryad, zarok birîndar, cenaze. Kî li kê xwedî derdikeve nediyar e. Yên mirine, yên li ber mirinê ne. Her kes li erdê ne. Ne derman, ne malzemeyên tibbî. Gava yek dimre, direvin cem yê din. Hûn qîrîn û feryad dikin û dibêjin malbata min di enqazê de ye, lê binerin dibe ku dijîn, lê nafîle û bêfêde ne ev feryadan. Ji ber ku birînên wî sivik in, kes lê mêze nake. Bi dengekê bilind û dilşewat dibêjin, wê li nexweşxaneyê jî bixin. Tu kes endîşe nakin. Di demek kin de teqînek mezin pêk tê. Toz û doman her der dorpêç dike. Deng hinekî kêm dibe, kesên ku diqêrîn jî ji ber tirsa canên xwe diqîriyan. Li derve her der toz û dûman, xof û tirs. Feryadên hewarê bilindî erşî alayê, bilindî ezmanan dibe. Aliyekî nexweşxaneyê hilweşiyaye. Kî di bin mane, nemane nayê zanîn. Kesên ku xelas bûbûn, di nav bombeyan de dibirin mekteba Neteweyên Yekbûyî. Ew êdî bi xwe re pestan dibêje, Dayê, bavo, xwişkê. Mekteb bi însanan tije bûbû. Dayikên ku zarokên wan hatibûn qetilkirin, pîrekên ku zilamên wan hatibûn qetilkirin, bavên ku zarok û xanimên wan hatibûn qetilkirin, kalên ku zarok û neviyên wan hatibûn qetilkirin. Lê ev der cîhê ewle û bi emniyet bû. Dengê bombeyê heta sibehê dihatin. Hûn bi tena serê xwe ne. Qîrîn di qirika te de girikê dibe. Tu nikarî biqîrî êdî. Destekekê germ, sîngek aram û bi huzûr, ramûsanek dilpak, hevok û cumleyek ji dil wê carekê din tune be qet. Lewra hûn têra xwe mezin in ku hûn her tiştî fam dikin, lê hûn nikarin barekî hilgirin. Ev bû roja sêyemîn ê ku li mektebê ne. Her ku li ser difikirin, êş ewqas zêde dibe. Êdî dixwazin bimirin. Çima wê bijîn? Ji bo çi ew ê bijîn? Ew ê çawa bijîn? Li ku ew ê bijîn? Ew ê bi kê re bijîn? Hêvî tune ye. Tevahiya dinyayê hûn terikandine. Di mektebê de televîzyonek tenê saxlam maye û hemû lê civiyane. Li benda xeberek bi hêvî ne. Di xeberan de tê gotin, Yekîtiya Ereban Hamas şermezar kir. Teşkîlata Hevkariya Îslamê li hevdû nekir û belav bû. Biden dibêje, Hamas mekteban ji xwe re kiriye qerargah. Birçîbûn êdî li her derê belav bûye. Şewb li her derê belav bûye. Di bomberdûmana îro de 560 Filistînî hatin kuştin. Hamasê li du tankan xist. Li Xezzeyê 70% avahî hatinin lêdan. Bi hezaran kes di bin avahiyan de ne. Gava ku pest û behsa malbata xwe dikir, di kuçeyê de rastê heka Esmayê hat. Gelek kêfxweş bû. Paşê, paşê heka Esmayê vegot, zilamê wê û hemû zarokên wê mirinin. Ya Zehra? Zehra hevala wê ya mektebê bû. Bi girî heka Esmayê got, Ez tenê xelas bûm û ew hembêz kir. Ji me jî ez tenê mam. Hetayê çend deqîqeyan hembêz kirin û li ser hevdû giriyan. Êvar bû. Ji bo razên li ser heman mênderê dîsa li ser hevdû giriyan. Hevdû bên kirin, nîv birçî, bi birîn û cilên xwe yên bi xwîn xwe dirêj kirin. Xeberek belav bûbû. Dihat gotin wê Îsraîl mektebê jî bomberdûman bike. Bi xwe ve gotin, na, ew qas jî nakin. Enqere, Qahîre, Cîdde, Tehran, Bexda, Emman wê qiyametê rake. Heka Esma, xwezî ez jî bimirim. Keça min, wisa nebê. Xwedê ji vê gotinê razî nabe. Û paşê teqînek tirsnak. Heka Esma, heka Esma ez dimirim. Di nav toz û dûmanê de destê xwe dirêj kir û got, Ez jî dimirim keça min, ez jî. Li gor we di vê meselokê de tiştekê lê zêde hatiye kirin. Ez a niha hîs dikim ku di dilê xwe de hûn ji min re dibêjin te hindik gotiye. Nîvê xelkê Xezzeyê bi vî rengî êş û jan tam kirine, dîtinin, dibînin. Yên manin jî di dora xwe de ne. Serokê me yên bela û felaketa mezin a hatiye serên me. Ger hûn li hember vê wehşetê jî tê nekevin nav tevgerekê, hûn ya xafil in yan tirsonek yan jî xayîn. Di her sê îxtîmalan de hûn di bin rezaletê de ne.